Silav evel no çaxu deme hoş be hêvîdarım baş bin rewşa baş be van rojanê nûçeyek hat belav kirin. Divê nûçeyê de hat gotin ku fermandarê giştiyê Hêz û Sûriya Demokratîk Birêz Mazlûm Abdî û hevseroka Dayreya Karê Derva Rêveberiya Xweser Birêz İlham Ahmed çûne İmraliyê û li wê derê bi rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinek pêk anîne ev nûçe ji aliyê malperek ku li başûr weşandikê ve hat weşandin navenda vê malperê Hewlêr e li kesên ku vê malperê birêve dibin ew bixweşî berê di nava refên Partiya Karkerê Kurdistanê de di nava refên Tevgera Azadiya Kurdistanê de cî girtine piştre reviyan e û paşê têkiliyê wan werxweyayê ku dewleta Tirk ra çêbûyî û gelek caran nûçeyên asparakas yani nûçeyên derew diweşînin manîpulasyonan dikin di derbarê sasiyan da, di derbarê mijaran da, di derbarên kesan da gotina dibêjin gotinê nerast dibêjin wan reş dikin û paş re ji kes nizane vana kîne çinin ji kê pere digirin li kê derê biçîbûne yani ji bo kê xizmet dikin kes vêya jî nizane yani malpereke reş e tarî ye mirov wisa bêje rasttir e tarî ye û pişt wan werxweyayê ku îstihbarata dewleta Tirkiye niha mijara me ne ev e ku vana kîne çinin mijara me ew e ku nûçeyek wiha hat belav kirin û ev nûçe di raganîna Tirkiyeyê de û paşê siyaseta Tirkiyeyê de ji bo car û partiyê muhalefetê jî pirsîn gelo Mazlûm Abdî û İlham Ahmed çûne İmraliyê û li wê derê hevdîtin pêk anîne an niha bêguma İlham Ahmed daxuyaniyek dese qasek din basayê bikim lê pêwîst e erê heta niha heyetek ji Rojava neçûye İmraliyê lê pêwîst e ku biçe xwe ji ber vê sedemê em jî diaxivin yani maqseda me di vir de ne ev nûçe ye ev nûçe rast e an jî nerast e naxwazim basa wî bikim ev mijarek din hinek kesan nûçeyek belav kirine û hinek kes serê diaxivin em jî naxwazin werin bikevin wê nîqaşê lê dixwazim bêjim ku çima pêwîst e heyetek ji Rojava biçe İmraliyê û li wê derê Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin pêk bîne li ser vê pêwîstiyê dibe minekî biaxivin ne tenê ji Rojava ji başûr jî ne tenê ji Rêveberiya Xwestera Rojava ji PDK jî ji YNK jî ji Goran jî ji Partiyê Din jî herwiha ji Rojhilat jî ji PEJAK jî ji Komala jî yani ji çar aliyê Kurdistanê divê rêveber berpên partiya û rêxistina rêveberên civakê kes bikarfin Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bînin çima qasek din ez basa wî bikim li pêşî daxuyaniya wek nûçe daxuyaniya İlham Ahmed dixwazim jî ra bixwînim ku İlham Ahmed dibêje van rojê hanê nûçeyek di rojên dawî de divê nûçeyek belav bûye ku Xwedê giravî em li İmraliyê bi Birêz Abdullah Öcalan re civiyane û me hevdîtin kiriye em ji raya giştî re diyar dikin ku ev nûçe bi ti awayî nerastin yani tiştek wiha çê nebûye ti hevdîtinek çê nebûye û îhtimala hevdîtinê jî tune yani Kurt û Kurmancî İlham Ahmed tu em neçûne İmraliyê me li wê derê Birêz Abdullah Öcalan re jî hevdîtin pêk neaniye û heta niha jî yani di rewşa niha da îhtimalek hevdîtinekê jî tune ye çend roj berê Mazlûm Abdî axivî bû ji malperekê re Mazlûm Abdî bersiva vê pirsê dabû yani jê dipirsîn hûn dixwazin biçin yani hûn amade ne biçin Tirkiye ew jî dibêje eger dewleta Tirk me dawet bike em amade ne biçin çima neçin û dema ku biçin jî bi Birêz Abdullah Öcalan re jî hevdîtinek pêk bînin ev mümkün e yani dikare pêk were rojê pêş me nizane îca di vir de çima pêwîst e hêja min got em basa wê bikin çima pêwîst e yani ji ber gelek sedema pêwîst e lê sedema esasî ew e ku niha li rojhilata navîn wekek hûn jî dizanin û wekek em hemî dizanin wekek hemî gelê Kurd dizane yani ev dibe dubare lê mecbûrî vê gotinê bêjim li rojhilata navîn îro statûyek nû tê dîzayn kirin statûya berê statûyek dij Kurd bû sîstemek dijberî Kurda bû li çar aliyê Kurdistanê Kurd nas nedikirin Kurd bê nas nemebûn îro jî di rewşa heyî de jî îro her çi qas li çar aliyê Kurdistanê dîrîsta hebûna Kurdan berê ji ber ku hebûna Kurda jî nevat qebûl kirin hebûna Kurda di encama têkoşîna bi dehan sala û bi hezaran şehîdan da bi bedelên giran îro ji aliyê dewleta ve jî min dikare bêje û ji aliyê hêzên navnetewî ve ji aliyê hemû cîhanê ve hebûna Kurda hatiye dîtin nabêjim hatiye qebûlkirin bi awayekî de facto esas hatiye qebûlkirin jî yani êdî dinya alem dizane ku Kurd henin 5-6 milyon Kurd henin
û li rojhilata navî ne welatê wan hatiye çar perçekirin û divê ew jî xwedî nasname, xwedî statûyê bin. Ev ya hatiye qebûlkirin. Lê ev hê nebûye biryarek hukûqî, yani nebûye mekanîzmayekî berbiçav. Ev hebûna Kurd e hatiye qebûlkirin, lê hê jî nedibin garantiyê de ye. Ew ê çav keve bin garantiyê dema ku ev statûyê li rojhilata navîn hatin dîzaynkirin temam bûn yani ev pêvajo temam bû ku Kurd jî hatin naskirin resmî bûn xwedî statû wê demê mirov dikare bêje êdî merheleyek nû ye. Kurd hebûna xwe statûya xwe dixin bin ewlehiyê garantiyê û wê demê dikarin êdî sîstema xwe ava bikin û jiyana xwe birêxistin bikin li ser nasnameya xwe li ser berjewendiyên xwe yên netewî li ser nirxên xwe yên netewî. Niha tişta ku tê kirin tekoşîna vê ye. Ji bo vê çi lazim e? Ji bo vê jî yekîtiya Kurdan, yekîtiya netewî a demokratîk yani yekîtiya netewî pêwîst e ku ev jî bi dehan salan tê nîqaşkirin lê mixabin hetanî niha ji bo vî tiştî jî mekanîzmeyek, saziyek nehatiye avakirin. Hewldan henin, bank henin. Yani îro tişt kê bipirsî kes nabe ji em dijî yekîtiya netewî lê hetanî niha ev yekîtiya netewî, ev daxwaza gelê Kurd a yekîtiya netewî negîştiye qonaxeke berbiçav. û Birêz Abdullah Öcalan di hemî hevdîtinên xwe da û di van demê dawî de jî yani di vê pêvajoya sal û nîvekê ku dewam dike de jî di hemû hevdîtinan da behsa yekîtiya netewî a demokratîk a gelê Kurd dike û bang li partiya dike, bang li rêvebirên Kurd dike, bang li civakê dike, peyama xwe nîşan dide û ji bo vî tiştî dibe tiştê ku dikeve ser milê me divê em bikin. Ji Birêz Mesûd Barzanî re nameşand, ji Birêz Bafil Talebanê re nameşand, ji civaka Kurd re beriya demeke hûn zanin li Amedê ji bo vê yekê ji bo vê mijarê konferansek pêk hat ji vê konferansê re jî peyamek şand. Ev peyam ji xwe we jî dibe ku şopan dibe di înternetê de heye. Birêz Abdullah Öcalan yani dibe ku gelê Kurd di vê pêvajoyê de yekîtiya xwe netewî a demokratîk naafirîne ti destkeftin nakevin bin ewlehiyê û pêşeroj ji bo gelê Kurd ew ê bibe pêşerojek xirab. Ji bo ku ev pêşeroj nebe pêşerojek xirab yani ji bo ku gelê Kurd di rojên pêş de destkeftiyen mezin bi dest bixin û destkeftiyen xwe yê hey biparêzin divê yekîtiya xwe pêk bînin. û Birêz Abdullah Öcalan ji ber vê yekê tiştak dikeve ser milê wî pêk dîne. Ji ber vê sedemê pêwîst e ku ji ne tenê ji Rojava ji başûr jî ji rojhilat jî heyet rêvebir partiyên cuda biçin cem Birêz Abdullah Öcalan pêra hevdîtin pêk bînin. Bêguman dibe yani xwazî yani gelê Kurd dixwaze ku ev hevdîtin ne li İmraliyê li Amedê pêk werin, li Hewlêrê pêk werin, Qamişlo li deverên din yani li derve ne di şert û mercên zindanê de. Ev cuda ye yani mijarek cuda ye daxwaza gelê Kurd azadiya Birêz Abdullah Öcalan e. Lê îro roja îro da bixwazin nexwazin rewşek wiha ye yani Birêz Abdullah Öcalan hal İmraliyê. Madem ki kulwê dirê ji aliyekî ve tekoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Birêz Abdullah Öcalan divê dewam kir li aliyekî diva bi şeklekî eger ku derfet hebin heyet biçin pêra hevdîtinan pêk bînin. û bi taybet ji heyeta Rojava ji ber ku pêşkeftinên Rojava, şoreşa Rojava, destkeftinên Rojava li ser fikir û remanên Birêz Abdullah Öcalan hatine bi dest xistin ji bo parastina wan û mezinkirina wan, ji bo hebûna Kurda al Sûriyê, ji bo ku Kurd li Sûriyê vê fikra xwe, vê vîzyona xwe, vê projeya xwe ji sînorê Rojava derbas bikin, li seranserê Sûriyê belav bikin û li seranserê Sûriyê bibin xwedî qewetek mezin, hevdîtinek wan a bi Birêz Abdullah Öcalan re bêguman pir ew ê girîng be. Her wiha ji bo têkiliyê di navbera partiyên Rojava de jî, ji bo têkiliyê Rojava û Başûr jî, ji bo têkiliyê Başûr û Bakur jî, ji bo têkiliyên PDK û YNK jî. Yani tiştek em behs kirin ne têkiliyê navbera PKK û PKK û Rojava, PKK û YNK ya jî Başûr û Rojava ye. Tiştek em behs dikin konseptek, vîzyonek, projeyek di navbera hemî partî û rêxistinên Kurd û hemû aliyên Kurdistanê de ye. Birêz Abdullah Öcalan jî di vê mijarê de roleke navendî dilîzê, dikarî bilîzê û dixwaze bilîzê jî ji xwe tiştek pêşkêş dike ji bo Kurdan jî bibin yek.
yekîtiya xwe nevî biafirînin, pêk bînin. Herkes ser fikr û ramanê xwe siyaseta xwe dikare rastînbûyîna xwe berdewam bike, lê li berjewendiyên nevî divin yekîtiyek pêk were. Ev jî bêguman ancak bi îstişarê, bi hevdîtin pêk were. Niha bi Kurd û Kurmancî hevdîtinek wiha li İmraliyê pêk nehatiye, lê em hêvîdarin ku di rojê pêş de tiştekî wiha pêk were di navbera Birêz Mesûd Barzanî û Mafil Talebanî û Birêz Abdullah Öcalan de hevdîtinên wiha pêk werin û ji bo gelê Kurd, ji bo yekîtiya gelê Kurd gavên berbiçav werin avêtin vê garê bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.